Di destpêka zivistanê welatiyên bajarê Hesekê sobê mazotê ji bo malên xwe amade dikin. Ela Dawûd bazirgan e li orta bajar wiha axivî. Wele ji vî alî de nirxê wan hema tu karibî bê nêzîkî parê. Gelek ew zêdebûna par yanî ferqa salekê zêdebûn gelkî nehatî ser. Bes zêdebûna ku hatibe jî ji ber kiryarê. Kiryarê berê siyare bi milyonkê me danî îsal du milyon û du milyon û 300 hezar e. Ê ev jî teban tacir ji bêrîka xwe danayîne davê ji ser firaxa. Gava baran bibare nîşana zivistan û sermê ye, welatî sobê xwe datînin. Tiştê em nas dikin ji berê de divê hema ku baranek dikeve hepkî dinya piçkî serma dibe yê meha deha de. Yekê meha deha de dest pê dikin alem me welatî ji xwe re soba dikirin. Hepkî hin dêjê jî Ji ewila meha de baran nehatibe jî serma piçkî nehatibe hesabê xwe dikin û bûyî wexta sermê çêtir ku em têkevin wexta wê tengayê çî bibin na ji ana dikin ji meha yekê meha de hatibî teqrîben dest pê dikin alem dikirin û wek ana va îro va pênc şeşê meha de hay yazdayî hîn ew serma tibê jî nehatine gelka jî hîn heya niha dananî. Bi taybet ev kesê feqîr, ev kesê vilengaz ê ku cem wan tune divê de bi semana danayên heya ku serma xweşik bê. Her wiha sobên kevn serrast dikin li ba hostê soba. Ew hin belengaz in, feqîr in, şerpeze ne, nikare sobê 15 û 20 hezara bikire. Meselen wê bê firna wê heye a go cêgo mazot bi erebî jê dibê heraq, heraqê wê. Yekûn hebkî wilo paqijkirin jêr divê, şewtandin jêr divê. Dibê ez ê biselehînim bi hezarî du hezara. Çi ku sobakê 15 hezara ji xwe re deynim. Ew feqîr in, belengaz in yanî ber xwe didin. Vê salê zivistan û serme zû li ser bajar hat, lê ew jî her dimîne nîşana xêrê. Dara Ebdo, Hesekê.